سرکردین قەسەدێ دەرباری پێشڤەچوونên زیندانا سیناعا دەرەوێن هەف دەرخستن. هەر بەرپرسیارێکی لێدوانên جودا دەرباری پێشڤەچوونان بەڵاو kirin، هەر لێدوانێک ji lêdwana din cudatir bû. Yekem roja êrîşa Daişê bo ser zindana Sînaha de berpirsiyar û ragihandina qesedê te kes kirin. Ku rewş hatiye kontrol kirin, pîlana Daişê hatiye pûç kirin. Şer û pevçûn di navbera zindana Sînaha de durust bûne, ew jî ji ber koçekdarên Daişê îstihsa dest pê kirine. Herwiha yekem roj de qesedê ragihand ku hêza rûbirûbûna terorê ya bi ser qesedê ve helmeta pâkirina zindanê û kontrolkirina rewşê. Derbasî nava zindanê bûn û rewş bi yekcarî hate kontrolkirin û îstihsaa Daişê bi dawî hat. Di yekem roj de angeroja 21 mehê, Luqman Ehmê berdevkê rêveberiya PYD nûçeya ragihandina qesedê bi derew derxist. Got, hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên ewlehiya navxweyî bi hevkarî li gel hevpeymaniya navdewletî karîn beşê herî sereke ji pîlanê ji nav bibin. Ji alî xwe ve Zêdanil Asî hevserokê Ofîsa Berevaniyê ya ser PYD ve carekedin Luqman Ehmê bi derew derxist. Got, hêzên Sûriya Demokratîk karîn tevaya zindana Sîna'a û taxa xwêran li Hesekê kontrol bikin û rewş aram bûye. Di siyem roj de piştî ku Zêdanil Asî got, rewş kontrol bûye. Ragihandina qesedê Zêdanil Asî bi derew derxist û got, şer û pevçûn li taxên zuhûr, xwêran û di nava zindana Sînaha de berdewamim bi taybetî ji her du aliyên Bakur û Başûrê zindanê. Di çarem roj de Ferhad Şamî berpirsyarê ragihandina qesedê hate serhêlê û careke din. Zindanil Asî bi derew derxist û behsa pêşveçûnên zindana Sîna'a kir û got, li aliyê Bakurê zindanê û li taxa zuhûr şer û pevçûn berdewamin. Karê meyî herî pêşîne rîzgarkirina dîlan e. Li aliyekî din qesedê ragihand ku ew dîlan ji destê Daişê rîzgar dike. PYD di heman demê de rîzgarkirina dîlan weke erk bo xwe dizanî û got, pizîşkên ser bi PYD ve birîndarên Daişê derman dike û PYD xwarinê ji wan re pêşkêş dike. Here di çarem roj de qesedê daxuyaniyek belav kir û têde tevaya gotinên Ferhad Şamî û PYD û Luqman Ehmê û Zêdanil Asî bi derew derxist û got, hin dezgeh û pêcên ragihandinê nûçeyên dûr ji rastiyê derbarî pêşveçûnên zindana Sîna'a belav kirine. Got, bi tenê çekdarên qesedê taxên derûberê zindanê kontrol kirine. Tu pêşveçûneke çekdarên qesedê di nava zindanê de nîne, belku îdî çekdarên Daişê nikarin birevin. Di pêncem roj de ragihandina qesedê bi tenê got, şer û pevçûn berdewamin çekdarên Daişê xwe radez dikin. Bi tenê beşek ji zindanê hatiye kontrol kirin, ew jî di demekê de ku bêhtir ji 45,000 ji xelkê taxa xwêran taxên derdora zindanê ji malên xwe di sermayê de derbeder bûne. Di şeşem roj de carekedin Ferhad Şamî hat serhêlê û got, hêzên qesedê dest bi kontrolkirina avahiyên zindanê dike û rewşa zindanê nearame. Di heftem roj de qesedê kontrolkirina tevaya zindanê ragihand. Got, tevaya çekdarên Daişê xwe radest kirine. Ku di rastî de piştî çend demijmêran ji ragihandina qesedê carekedin şer û pevçûn di nava zindanê de durust bûn. Devî berdewamiya şer û pevçûnan Mazlûm Ebdê fermandarê qesedê hate serhêlê, pîrozbahiya serkeftinê kir û got, ev serkeftin hevdem bû li gel rîzgarkirina kobanê ji Daişiyan. Mazlûm Ebdê di vê tweetê de hewl da ku carekedin rastiyan bişêwîne. Bi tu awayekî behsa rola pêşmergeyên Kurdistanê di rîzgarkirina kobanê de nekir ku dema pêşmergeyên Kurdistanê beref kobanê birê ketin. Bi tenê 10 ji sedî ji kobanê di destê qesedê de mabû, tevaya xelkê kobanê derbeder bûn. Qesedê di 26 meha Bûrî de kontrolkirina zindanê ragihand. Lê di rastî de şer û pevçûn di zindana Sîna'a de heta nêzîkî serê mehê berdewam kir. Ew jî piştî rîzgarkirina serkirde nîşanvan şarezayên Daişê ji zindanê. Derbarî çawaniya êrîşkirina Daişê li ser zindanê carekedin berpirsyarên qesedê lêdwanên berûva jî hev belav kirin. Nûrî Mehmûd berdevkê YPG got hin alî di nava zindanê de li hember pereyan alîkariya Daişiyan kirin, asankarî ji wan re pêşkêş kirin da ku derbasî nava zindanê bibin. Mehmûd Êriş di kongerekî rojnamavanî de Nûrî Mehmûd bi derew derxist û got, tu çekdarên qesedê peywendî bi Daişê re nekirine. Ji alî xwe ve Mazlûm Ebdê fermandarê qesedê Nûrî Mehmûd û Mehmûd Êriş bi derew derxistin, di twîtekê de got, çekdarên Daişê piştevaniyê ji navçeyên dibin destê grûpên çekdar de werdigire. Lê pirsyarên herî giring, ewên ku li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê heta weke niha bersiv ji wan re nîne. Gelo çawa ew jmareya Daişiyan geheşte nava bajarê Hesekê. Gelo ji ber çi 121 kes
ji çekdarên Qesedê û sivîlan bûne qurbaniya pîlaneke darêştî. Gelo ji ber çi Qesedê çekdarên hovîtirîn rêxistina Daişê di nava sivîlan de dihêle. Gelo Qesedê ji ber çi bêhtir ji 200 serkirde, nîşanvan û pîsporên çêkirina teqemeniyan yên Daişê rizgar kirin. Ew çekdarên Daişê tonêlên kîjan alî bi kar anîn da ku karibin rizgar bibin.